Çalakiya dayîkên Şemiyê ku salên nodî ve li pê çarenûsa zarok û kesûn karên xwe yên wenda digerin, gihîşte hefteya hezaremîn. Ew vê Şemiyê bo cara hezaremîn li meydana Galatasaray'a Stenbolê kom dibin. Evet, 27 Mayıs 1995'ten bu yana ji 27 gulana 1995 ve dayîkên Şemiyê her hefteyê bêwest û rawestan tevî hemû astengî û helwesta xirab a zelîlkirinê pirsa çarenûsa kesûkar, bira û zarokên xwe dikin û gihiştin hefteya hezaremîn. ve 1000. haftaya geldiler. Dayîkên Şemiyê hezar heftene bê navber ji hikûmeta Tirkiye pirsa çarenûsa zarokên xwe dikin yên ku ji ber sedemên siyasî ji aliyê hêzên emnî ve hatine girtin û wendakirin. Çarenûsa hinekan heta niha nediyare û hinek jî bi awayekî guman hatine kuştin. Cumartesi anneleri, yakınlarının bir mezarı olmadığı Dayikên Şemiyê ji ber ku goreke kesûkarê wan nîne, Galatasarayê weke cihê gorê dibînin. Lê demeke dirêj Galatasaray li wan hatiye qedexekirin. Her Şemiyê tenê rê bo 10 malbatan tê dayîn û malbatên din nikarin biçin meydanê. Bi vî awayî em ji jinê pîr re ku bi kulîlkan hatine bîranînê dibêjin, hûn îro nikarin zarokên xwe bi bîr bînin. Serokwekîla Koma AK Partiyê dibêje, di hefteyên borî de şandeke dayîkên Şemiyê serdana wan û aliyên din ên siyasî kirine û wê jî li ser vê mijarê bi Wezîrê Navxa û Parêzgarê Stenbolê re axifiye. Bir dakikalık konuşmamın gasp Ayı 29'unda toplantıların Dibîst û nehê mehê de hezaramîn civîna xwe dê bikin. Min beriya demekê ji parêzgar jî piştras kir ku dê ev civîn bêkirin. Ew her hefte berdewam dikin û dê vê hefteyê jî beşdariyeke mezin kom bibin. Li vê derê hêleke hestiyar heye. Ji bo me hestiyarî û êşên dayîkên Şemiyê giring in. Lê divê rê neyê dayîn ku bi rêyê van êşan ew bi hêleke cuda de bêne arastekirin û bikar anîn. Dayîkên Şemiyê 30 salin dixwazin çarenûsa zarokên xwe bizanin. Ji ber vê yekê jî dewleta Tirkiye tohmetbar dikin û dibêjin wendakirina zarokên wan bi plan hate kirin. Ji 6 salan zêdetir e meydana Galatasarayê li dayîkên Şemiyê hatiye qedexekirin. Tê çaverêkirin ku vê hefteyê çalakiya wan neye astenkirin.